Hêja ez niha li gundê Umulkeyf im ku 28 kîlometre ji bajarê Serê Kaniyê dûr e. Wek tê zanîn di peymana ku di navbera Hêzên Sûriye Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve pêk hat, yek ji xalên wê yên herî girîng vegera koçberan bû. Koçberên Serê Kaniyê û Efrînê. Piştî prose ango dosyaya koçberên Efrînê bi dawî bû, niha dest bi proseya vegera koçberên Serê Kaniyê hatiye kirin û tê çaverêkirin ku siba koçberên Serê Kaniyê berê xwe bidin bajarê xwe bajarê Serê Kaniyê. Lê ew rîn ku gel tê re vegerin belkî heya astekê ne guncaw bin. Wek tê zanîn ev rîyên ku niha xuya dike berê berî vê bi çend salan û her wiha berî bidawîbûna ango Bi dawîn bibûna şer û pevçûna li ser van xetan bi gelek mayînan hatine tijîkirin ev erdên heyî. Li van deran wek tê dîtin li ser vê derê hatiye dayîn metersiya mayînê. Yanî hîna derdûra van riyan mayîn hebûn. Lê ji aliyê kesên pispor ve ango piştî rêkeftina ku navbera Hêzên Sûriye Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve ev riyên heyî hatin paqijkirin û niha em dikarin bêjin ku Hemû kesên ku vê riyê re derbas bibin, guncaw e ku derbas bibin, ji ber mayînên heyî heya astekê hatine paqijkirin û her wiha ji bo vegera koçberên Serê Kaniyê paqijkirina van riyan weke ewlehiyeke tê dîtin û gel bi wê bawerî û bi wê ewlehiyê Di zûtirîn dem de wek me anî ser ziman piştî ku daxuyaniya ji aliyê Rêveberê Asayîşê Siyamend Efrîn ve hat ser ziman ku wê siba ango roja duşemê gel berê xwe bidin bajarê Serê Kaniyê. Wek tê dîtin em gelekî ji bajarê Serê Kaniyê ne dûr in, me got 28 kîlometer em jê dûr in. Tê çaverêkirin ku ev riyên heyî Yanî piştî xilasbûna van mayînan tam wê êdîn werin bikaranîn û metirsiyên gelekî mezin li van riyan nemînin.